Temaşevanên Orkêşê Fêm. Em di bore ne bi xelekên pêşbirkên Orkêşê Fêm yên meha Ramadanê berdewam in. Îro jî me berê xwe daye taxeke ji taxên bajarê Amûdê. Hin pirs û bersivê me hene. Kesên ku bersiva pirsê me bide wê diyariya xwe niya yekemîn ji Radyoya Orkêşê Fêm ya Amûdê werbigire. Diyariya xwe niya duyemîn wê ji kampaniya Rohilat Elo ya Zeytûnan werbigire. Diyariya xwe niya sêyemîn jî wê ji Rêzan Xanê yên qeta û tevdîl werbigire. Em bi hev re derbasî nava taxê bin, hûn pirs û bersivê xwe jî bikin. Merheba ji te re xaltî. Ehlîn, ehlen û sehlen, sax be Rabbî. Xwedê Teala te bistirîne. Ez Heyat Şêx Mû Şêx Sînan im. Xaltî wisa te xwe dayî ber rokê tu rûniştiyê, tu li ber vê gihakê ye. Rojî te çawa ye? Rojî elhamdulillah gelekî xweş e û baş e û ana ro derketî li cem me bihar e. Gelekî xweş e me xwe dayî ber rokê. Baş e. Ez ê pirsekê ji te bikim. Te îzaa orkêşê fêm trans dike? E. Ez timî lê godarî dikim û vêz bêjî min lê godarî kir hema stranê xweş in û bernamejê giş xweş in. Belê. Orkêşê fêm di kijan salê de besa xwenî ya zindî dest pê kir? Wela bi debt gelekî nayê bîra min bes. Îhtîmala ta te de. Di yekê meha niha 2014, di yekê meha niha 2015, di yekê meha niha 2016. Ez bê min qey di yekê meha niha 2014 de çêbûye. Tu dibê qey xaltîkê wele tu muteekid î? Ez mueked im. Tu mueked î? Ez mueked im e. Baş e. Pîroz be. Tu sax be Rabbî. Û Xwedê Teala te bistirîn. Tu sax be Rabbî. Diyariya te ji wê ji Radyoya Orkêş FM ya Amûdiyê be. Tu sax be Rabbî. Di yekê meha niha 2014 Orkêş FM dest bi weşana xwe kir awayeke zindî. Di 2013 de besa wan tecrîbî bû. Tenê stran bû. Ev jî diyariya te. Tu sax be Rabbî. Saet xweş. A te xweştir. Ez ca dijwar im, Meyrema Îbrahîmê Hec Qasim. Belê, xelkê wisa te xwe dayî ber sîkê li ber dîwar. Ev yê te ne? Erê walla ê me ne. Te her sibeh tu wan derdixin? Na walla cana derdixim cana dernaxim bavê wan çûbû sûkê ji me re hinek xira danîn. Aha îro firavîna te çi ye? Firavîna min tawe yî îro. Afiyet be. Sax bi Rabbî. Rojî ber çawa ye hûn xwarinê herî giran lê çêdikin wala rojên giran? Walla xwarinê giran em çêdikin ê sivik naxwin. Xwarinê giran wek çi xelkî? Xwedî em kutilka çêdikin, em birxurê û birincê çêdikin, em hûr û rovînê, wan hûr û rovî şitina ana bi radê din zê çêkim. Ez ê pirsekê. Iroqin tiştê wilo e. Belê. Efiyetê be. Sax bi Ez ê pirsekê ji te bikim. Ger te bersiva pirsa min da, ez ê diyariyekê te dim. İnşallah. Te Efrîn xweş nas dikî? Gerek. Qima herî bilind di Efrînê de navê çi ye? Xelkê digotin pesnê te da digotin çi hatiye. Ê xwedî me eşq Efrînê ez nizanim xwedî. Gelek spas bo te. Sax bî ya ehl û sehla. Hela xelkê. Merhaba. Ehla wsehla sebçayên qurban. Çawa ye? Sax rehîm çawa ye? Baş im spas em karin te nas bikin? Navê min Nalîn e. Berê te li ku ye? Li vê dikê mala min. Malê. Hezretê te vê rojê çawa ne? Elhemdulillah. Belê, ez ê pirsekê şer kim. Ger te bersiva pirsa min da ez ê diyariyekê te dim. Qima herî bilind di Efrînê de çi ye? Teyre? Cebel e. Erê cebel e, ew cebel çilo ye? Te te nêzîk kir, te nêzîk kir ha yanî. Cebel e, e. Me got qima herî bilind. Girê çi ya Rabbî? Girê Girê Bilind Efrînî de. Girê Bilind. Arê bilind bes girê çi? Ê bilind ma asla bilind. Ê navê wê girê çi ye? Girê Ana şevêm girê. Kastan dibîm çi wallah. Ana sibê destê xweştir hewlet kuxta mer hewlet ku çi? Girê bilind wî? Ê erê bilind na bilind rast e bes xwe ter wilo dikim. Yani ha. Girê çiya. Na na. Çiyayê bilind Efrînê? Na na ne çiyayê min te got girê. Girê. Efrînê? Na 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 xetkê na. Te te vir nêzîk xist e. Ana wilo çi? Çûçikî ne? Eksê biçûk çi ye? Aksê biçûk. Eksê biçûk çi ye? Eksê biçûk. Girê biçûk. Ne eksê wê. Girê mezin. Girê mezin ahloha. Ma me got ku girê mezin te got na. Te te nego girê mezin te got girê bilind. Girê bilind. Girê çi? Ê mezin. Girê mezin. Tu bi ser ket. Diyariya te jî wê ji kampaniya Rohilat Elo ya Zeytûna be. Merheba ji te re. Ehla wsehla ehlî. Çawa ye? Sax bi Rabbî. Karin te nas bikin? Walla ez caziya min. Ez ê pirsekê ji te bikim. Ger te bersiva pirsa min da ez ê diyariyekê te dim. Ê de bi. Ela qimet Efrînê di çi ye? Çîla. Wallah niza. Axir cewab? Cebelê çî? Çiya. Çiya. Ela qime. Cebelê Ebdilezîzê kû? Na. Kû ye? Axir cewab? Temam. Spas ji bo te. Çawa ye? Em karin te nas bikin. Fatma. Tu Amûdê ne? Ez ê pirsekê ji te bikim. Tu ya Dewêş nas dikî? Erê. Kî ye? Cewê Serokatî. Baş e. Kijan salê wefat kir? Wek îro min ser Facebook. Te ser Facebook dît? Ev ne baş. Te ser Facebook dît îro ne? Kijan salê de? Wala zinza. Me te ser Facebook dît. Tarîxa şer xuyayê nedanî xweş. Bes danî şer vê îro wefat kiriye. Tav kaz îhtîmalata şer. Îro çendê mehê? Îro dehê. Na îro yazdê meha çara ye. Îro çendê mehê? Yazdê meha çara. Ya ma te got îro. Yazdê meha çara di sala 1993 ya wala di yazdê meha çara sala 1994 a wala di yazdê meha çara di sala 1995 an. Na nod û siyad. Yazdê meha. Na ez te dibêjim na. Belê. Na. Berê wala. Berê tu mütekkid î? Gelek spas. Sağ ol. Pîroz bi ji te re. Diyariya te jî wê ji Rêzan Xanî. Pîroz bi careke din. Ya Dewêş di yazdeh meha çara di sala 1993 de wefat kir. Gelek spas ji bo te. Hela. Belê guhdar û temaşevanên Orkêşê Fêm li vê derê em pêşbirka xwe bi dawî dikin. Careke din jî em pirs û bersivê xwe ji we re bînin ser ziman. Qima herî bilind yên çiya nêzîkê Efrînê girê mezin e. Pirsa min ya duyemîn Îzaa Orkêş FM destpêka weşana xwe nî zindî di kîjan salê de bû? Di yekê meha niha 2014 weşana xwe ya zindî dest pê kir. 2014 sêzdan de bibûrînin weşana a tecrîbî bû. 2014 de jî fermî bû. Ya Deweyş ca Serokatî Rêber Abdullah Ocalan wefata yê kengî bû. Di yazdeh meha çaran di sala 1993 an de çû ser dilovaniya xwe. Li vê derê guhdar temaşevanê me, em bi xeleka xwe bi dawî dikin ta taxeke dî hûn bî di nava xêr û xweşiyê de dem baş.